Jêgerê nehatina befr û barana nav li Bendavadûkê birêjeka berçav kêm bûye. Berawerdê gel pirbûna wê 15 metr û 37 sentîmetre daketiye. An ku bi geştî 1 milyon metr sê carkê av kêm bûye. ji ber ku jêderê serekiyê verêja avêt nava Skrê Duhokê de tenê baranbarîn bûyne ji demê dirûstkirina Skrî û heta nûke lewra jî her saleka kêmbaranî hebî tekît Skrê Duhokê wekû pêtivî pir nabîtin. Eger berawirdiya par sal bikeyn li gel ev sala sercemê giştiyê bendavê dema ku ê pir bîtin berawirdiya li gel niha 15 metr point 37 santîma kêm bûye. Bispûrekî jîolojiyê Şarazadê biya vê av û bendava eşkera ketin ku êdî ava vê bendavê bi kêrvexwarinê nayet. Ku pêdivî bû pêştir çend bendavên mamnat lê derdûrên wê hatmane çêkirin da ku axnê te di bendavê da. Bendavê Duhokê êdî funksiyonê wî wezîfî wî nema. Ew meşruekî îrwayî bû 14,000 dûnem heta sêmêl û sê cê çûn. Piştî bûyne xanî û bûyne menteqe yanî hatiye avakirin bûye yani Duhok berfireh bûy. Mefroza êdî ew bibite bû geşt û guzarê ew pîş sedî preya min dubarê jî dibêjim bibite devereka geşt û guzar ya bi nav û deng we 4-5 otêlê ji Rixsus bêne avakirin lê û cade biçînê û xizmet lê bêtekirin û av bimînit wêrê û ew kanîkên germava evên kibrîtê بو çareseriyê bêne çêkirin yani dever bi şeklekî tekamülî yani tu sehkeyê ku bête dîrasetkirin. Jêderê serekiyê Bendavadûkê jê befr û baranaya û her saleka baran kêm barin rêja ava Skrî kêm dibîtin. Nûke 15 metr û 37 sentîmetreya kêm bûy. Ev ê jî dizîvirît bo egerêşke saliyê. Çûnke salane nêzîkî 8 milyon bû 9 milyon mekebên avê bo rêveberiya Avadûkê avexwarinê davîn diketin erwesa 10 sedê bu em bîstanên dikevne ser rûbarê Bendavadûkê et hête evkarînan. Nijar Mihemed Kursat News Duhok.